Hilmek ji bayê gundan, hilmek ji welat, bi sedan salên ji dervayî welat e. Ava hilmê bayê xerbî ku em tên li welatê xwe, li nêv darê xwe, li qûçê xwe û li nêv erdê xwe, ez kanê bêm dewlemendê xwe ji me re bi komê zêrê welatan çêtir e. Çira va welatê me ku ez têm li ber dareke xwe, sî dareke xwe de ya sar be taldî dareke xwe de li cem min dewletê xelkê gişkî dike. Gundê Minazê gundekî çiqas bi xwezayê û dar û beran de girêdaye. Nêvî min Eloyê Hemkê gundê Minazê me. Gundê Minazê destpêkê xwe ji bav û kalê xwe de dîrokê xwe pir re qedîm e, koçer bûn. Yanî naxirê xwe hebûn, bînê mangan, hêştirê xwe hebûn. Koçer bûn ku koçer bûn her pezî xwedî dikin, her heywanetî xwedî dikin û zîraet jî lê diçandin. Hîca zîraetê xwe pir e meşhûr e bi nav û deng. Dar û ber lê tê çandin. Meşhûr e bi darê zeytûnan jî lê pir in. Hetanî va qirmê me, qeracê me berê gişkî qerac bûn gî niha bûne dar e. Hîcar ne darê zeytûnê tenê jî. Îfa wekî meywe her tişt lê hê û fistiqan jî û bi zeytûnan jî. Lê hema hî sal ez kane bêm elhemdullah ji kerema Xwedê saleke dewlemend bû, saleke xêr bû, saleke baran û berfê xwe jî pir bûn. Mûsimê me jî şebab e, çandinê me jî xweş e. Wextê tu têyî nav darê xwe digerî, hestekî çawa tu jiyan dikî? Tu dixwazî ji nav wan derkevî? Bi Xwedê ku çaxê kesî mey derketî derve ez dibêjim xwestiye ew jî hebana. Em em bi hêvî ne ku gişkî jî werin welatê xwe jî di vê kêfxweşî bibînin. Kêfxweş in û serbilind in û em dixwazin tûm di axa xwe de jiyanê bikin. Te her hebî gelekî spas. Sax bî hûn bi xêr hatin ser çavan xwarzê. Ewelen dixwazî tu nêv pak bikî, paşê budem kî, paşê niha sira dermênî heşeratan e. Bi sebî heşerat jî lê nexin, darê min saxî nekevê kî.